Di çarçoveya pêşwazîkirina balyozê Rûsî li Iraqê, Serok Mesûd Barzanî dilgeraniya xwe ji pêşeroja gelê Kurd li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê da xuya kirin. Serok Mesûd Barzanî pêşwazî li balyozê Rûsiyê li Iraqê Elbros Kotreşîv kir di hevdîtinê de ku Konsulê Rûsî li Herêma Kurdistanê jî amade bû, çendîn mijar û babetên hundirîn û li ser asta Iraq û Sûriyê hatin gotûbêjkirin. Her du aliyan ronahî xistin ser astangiyan astangiyan li pêşiya proseya siyasî li Iraqê û amadekariyên damezrandina hikûmeteke nû. Li ser mijara Sûriyê û krîz û şerê li wê derê, Serok Mesûd Barzanî têbînî û dilgiraniya xwe ji pêşeroja gelê Kurd li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ji şanda Rûsî re da xuyakirin. Ji bilî van babetan her du aliyan behsa peywendî û hevpariya navbera Rûsya û Herêma Kurdistanê de kir.